derekê sekinîne, em parastina welatê xwe dikin, parastina axa xwe dikin û em li pişta şervanê xwe nî ku çepera şer de ne, heya niqtik xwîn di laşê me de hebe, em ê li pişta şervanê xwe bin. Em ê parastina axa xwe bikin, em ê dev axa xwe bernadin. Heya em bimînin sax, em ê li welatê xwe bin. Û bijî Kurd û Kurdistan, bijî şervanê me nî çepera şer de. Silav û rêz ji hemû Kurdên Rojava re û ji Kurdên tevayî Kurdistanê û dinyê. Em wek xortê Qamişlo bi taybet xortên taxa Xerbî di destpêka van ehdasên ev êrîşên hovane ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbû me dît wek erkek li ser milê me ku em jî rahêjin sîlah û em li pî miletê xwe bisekinin di wecihên van êrîşên hovane ku li ser miletê me çêbûn. Taban her tabûrek nuqtak wênî coxrafî heye parastina wê dike. Li gorî tabûra me em li vir li milê Qapî heya Mel'ebê em parastina vê taxê dikin. Xort û keçê me ne ê taxê bi xwe ne, kesî xerîb nav me tune û yanî çi ji me bê xwestin heya ku em ji vî miletî re, ji miletê xwe re pêşkêş bikin em hazir in û silavê me ji hemû Kurd û Kurdistaniyan.